Li nexweşxaneyeke kevn li bajarê Kobaniyê. Hemedê Îboy Kekeç tevî malbata xwe ya ji 12 kesan di nav şert û mercên giran de dijî. Çîroka Hemed kurtebîra sê koçberiyên bi êş e. Piştî derxistina bi zorê ya sala 2013 di 2019 de salekê di girtîgehê de ma û rastî eşkenciyê hat ku bû sedema felc û nexweşiya şekir. Vê dawiyê jî ji ber şerê li Reqayê cara sêyem koçberî Kobanî bû. Îro xewna wî ya vegera Girê Spî li ber dîwarê tirsa ewlehiyê disekine. Û di kurmancî di hizbê HPK'ê di hizbê çi bû wala rastî ez wî terkî min cilê min sebê min wa min bû cilê sebê bû cilê bataniya şixulî bê rê ve hatim û got wahşî bik wa civî çikî min got wala min civî çênekirî ez ne sebê tê me ez ne mala xwe tê me ez ne şikarî şixulê xwe tê me û mitorê min didibûn Dim torê her dim torê jî birin. Ev tirs ne tenê ya Hemed e. Mîna wî rûniştvanên bajarê Girê Spî û 80 gundên Kurdî ku di navbera si heta 40,000 derbider in di heman fikarê de ne. Bûyerên wekî şewitandina erebeyên welatiyekî vegeriyayî ew ji biryara vegerê paş ve birin. Îro xelk daxwaza vegereke bi ewle di bin çavdêriya komîteyên hikûmî û serkerdeyên herêmî de dikin. Da ku jiyan û milkên wan werin parastin. Vegereke a min dixwazin, vegereke heyatê me û zarî me were parastin em dixwazin. Em ne vegereke ku bê eman, bê daman em vegerin li wê derê îhanet bibin û lêxistin û îhanetkirin em vê vegerê naxwazin. Serkerdeyên Kurd ên ku cihê xwe di vê dawî di nava hikûmeta Sûriya demkî de girtine, diyar dikin ku Tevliheviya leşkerî û xeteriya qadên mayînan astengiyên herî mezin in ji bo vegera derbederên Girê Spî. Rewşa we derê ne wek Kobanê wek Efrînê hinekî rewşa we hin meselê fesaîla ye hin mesele hinekî dereng mesela zivrandina hikûmetê wê wê mantiqê wê alanê lê hin meselê eskerî de meselê mayînan e elxamin meselê hudûd li wê derê çandinê zîde heye ê niha wana paqij dikin. Tîmên Serokê Hikûmeta Demkî Ehmed Eşşera yên ji bo rêvebirina proseya entegrasyonê tekez dikin ku vegera derbideran di serê karê wan de ye û pêwendiyên wan bi parêzgeha Reqayê re berdewam in da ku sîstema ewlehiyê dabîn bikin. Wî Îstaz Îbrahîm wek dibê îzna hemî kesî da û got çi îhtiyac heye, çi lazimî heye em Ji wana re em ê musaede bikin ku vegerine malê xwe. Kes ku malê wana hinek tê de hebin jî em hazir in ku em wana jê derxînin ji bona her kes vegere malê xwe. Bajarê Girê Spî yê li ser sînorê Tirkiyeyê di serdema rejîma Be'es de rastî siyaseta guhertina demografîk û bêparbûna ji mafê tewandariya milkî hatibû. Bi destpêkirina krîza Sûrî jî xelkê wê li ser destê komên çekdar hatin koçberkirin. Îro Hemedê Îbûke Keç hîn jî li benda fersendekê ye. Bi hêviya ku mayîna temenê xwe di nav bîranîn û ciranên xwe yên kevn de derbas bike. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.